Rêzanî. Tu rêzan be carek siyaset bixwîn. Bi vê xwendinê rêçika xwe bibîn. Bide pêşiya me wekî pehlewan, bi zanîn me derbas bike xwendevan. Eger bûyî carek tu rêzan û jîr, ji bo me dibî rojekê xweş wezîr. Dikarî xebatek mezin pir bikî, bêrîkê tije gewher û dir bikî. Mijûl be bi zanîn û hem torevan, bibe payedarek di nêva cîhan. Bilîze bi zanîn di nav dewleta, Bibe jîr û hozan di nav mileta. Bi paye serê me bilind bî bi te, bi zanîn çi bêjî guhê me li te. Ji bo me li her der bibe bervedêr, di rojên şeran de bibe xurtemêr. Siyaset û tarîx û tora û rist, bixwîne bi hev re ciwan û dirist. Bibe jîr û zana di her çax û dem, Ji ser me tu rake çi zor û setem. Tu rêzan be qurban xweş e zanebûn, Hebûn çêtir e tim ji na û nebûn. Tu hozan û rêzan be ey xwendewar. Bi van her duwan dê bibî navîdar. Ji milet re baş be ku bû karbidest, bizane ku milet ji me ev dixwest. Dixwazim tu zû zû bibî hoşiyar. Nebî zorperest bî bira wek neyar. Serê te bilind e dema rast herî. Emanet ji kesî re nebî wek terî. Dilê xwe mebe mal û zêr û pera. Gelek jîn xweş e lê bi rastî bira. Ji milet re carek dibî sermiyan, mehêle ku carek bibî lê ziyan. Ji bo te bere ew bibî dost û yar, mirovê teres bî ji jînê çi kar? Xebata ji milet re karê te ye, bizane ku ew jî şiyarê te ye. Bi rastî bi wî re eger xweş biçî, çi bêjî ji wî re ew ê bênî cî.